Hunermenda Rojava Sumeya Mihemed di piştevaniya xwe ji bo gava yekemîn a çarçoveya yasayê nîşan da û got, Em hunermend di piştevaniya xwe ji bo pêvajoyê tînin ziman. Gel û welatparêz hêza xwe ji felsefeya Rêber Apo girtine. Ev pêvajo ji bo hemû beşên Kurdistanê ye, ji bo wê çavê her kesî li Rêber Apo ye. Hesas ku êdî çawan bêjin ji xwe ev ne roja ewilê yanî çawan bêjin ev 15 sal ev êrîş li ser Rojavayê Kurdistanê tê kirin. Yanî em bêjin zehmetî heye heye ama bi rastî jî ew gelê berxwedêr gelê welatparêz helbet ne ji xwe hatiye ji ber jê bi hêza Rêberê mezin Rêber Apo bi fikr û felsefa wî got ev milet li ser piya mane. Ev proseya ku Rêbertî ne ji bo Rojavayê Kurdistanê tenê ji bo her çar perçeyê Kurdistanê em bêjin çawa çavê her kesî li Rêber Apoyî. Dema ku ev şerê ku Rojava destpêkirin herî dawî yanî her kes digot yanî çawa gotinekî ew kir yanî çawa di milê derve de çawa bêjin destîkeyê hebû ku ev şoreş hat sekinandin ama ne wilo bû. Ji ber heya Rêbertî mudaxele nekiraye ev şer nedihat sekinandin. Yanî em mafê hevalê xwe jî nexwin ama rastî jî pêşenga Rojava jin e. Ji ber wê jî heyiya ku ji me bê em ê xwedî li vê hêza xwe derkevin. Ji ber ku ew hêz em bi xwe ne, zarokê wî bajarî ne. Heya niha hêdî hêdî em bêjin baş dibe. Yanî wek tevgerekî jin ku xebatê xwe di nav Rojava de bike em pir serbilind in jî. Wek hunermend em bêjin wek tevger bi rastî ew em kêfxweş in yanî ji ber demekî em benda van tişta bûn yanî wek çawa me hêvî nedikir ku ev tişt çêbibin ama rastî jî gavekî pir mezin bû ama têrê dike têrê nake ji ber em dixwazin ku miletê me yê Bakurê Kurdistanê ew jî xwedî nasname bin. Yanî çavê me li wan e. Yanî Rojava xwe Bakurê Kurdistanê dibînin. Helbet ji bo Rêber Apo jî yanî rast e Rêber Apo dema ku wek em bêjin azadiya fîzîkî bidênê gelek kar û xebat bike. Ema mixabin hîn di nav wê çemberê de ye. Hîn di nav çar dîwara de ye. Ji ber wê jî em dengê xwe didin tevahî. Wek hunermend, wek em bêjin nivîskar ku xwedî li hev derkevin û xwedî li vê em bêjin ev karê ku niha tê kirin em dil û can hemêz dikin. Ji ber her kes heqê wî heye ku êdî em bêjin fermî.